Dirêjtirîn bazara Diyarbekirê ku ji cil û berg û xurekan heta mobilyayên malê lê tên firotin, caddeya navdar a Diyarbekirê li caddeya Sakaryayê ber bi cejna Qurbanê ve qerebalixek wisa peyda bûye ku li hinek deveran meş jî zehmet dibe. Welatiyên navçeya navendiya Diyarbekirê navçeya Rezan berê xwe didin caddeya Sakaryayê ku pêdiviyên xwe yên dawîn bo cejna Qurbanê bistînin. Di caddeya Sakaryayê de dîmenek wisa heye ku dişibe mîtîng an jî mihrîcanekê. Ango ew qas qerebalixe lê esnaf ji nebûna danûstanê bigilîne. Esnaf Yunus Elçî dibêje dîmenê qerebalix di danûstanê de xwe nade der. Her sal karemet keve. Tu mezet ki ekonomi dibe mazın buya ekonomi her salt keve xware. Her salt keve xware. Saladını embejin vi xaliye karbon 100 milyonu bistine. İsal buya 150 milyon yalnız kara wî nemaya. Yani kara ki bistine nemaya necmera. Askeri ücret mezet ki aynıya ama eşya buya. Gava ekonomik destekten bu emana vi hafte iş bikin çiye nekin çiye. Yani hakkı xwezi em nikarin derxin. Hakkı ceyran zame, hakkı doğal gazı zame, hakkı vergi zame. Em li virçi digrin du kat vergi dedim. Welatiyên ku bo danûstana cejna Qurbanê berê xwe didin caddeya Sakaryayê dibêjin li gorî salên borî hêza wan a danûstanê daketiye û ji ber vê yekê jî welatiyên ku rewşa wan a aboriyê ne baş e ji neçarî destvala vedigerin malên xwe. فقیری هیه بهای هیه علما برن و برن و دست هاو دست فقیرا فقرا هاو هیه ولا ما هر تشکریه لی فقیری کرن ام روش هنگی تشت بها بونه وره تشت گل کی بها بونه کارت نبوش بر وین خوشیاجی zaten işti nebu ajber vare habki duruma halke çibu تشکی نستاندیه و تشکی نایستندن جی بلا وی پارلق وی اوی امریکا تشکی جی بگیره تشکی نایستندن تشته 20 milyon abi 100 milyon بلا وی da iş و کارج تونه امکان تونه بلا ekonomiye de işe mendik başım ben tu alışveriş ne kiriye alaka çavadı be. Alışveriş açıyor alışveriş. Kardeş bu ay nesinde? Alışveriş açıp yaptı. Aydametine, aydame kurban cattine. Bunu ayda çok şükür aydame hoşe, aydame mübareki be, serkere ve aydame ma pır mesrafame tere. Caddeya Sakaryayê yek ji navdartirîn caddeyên Diyarbekirê ku dirêjiya wê derdora 2 kilometre ye û rojane kêm zêde 20,000 welatî bo danûstana pêdiviyên xwe berê xwe didin vê caddeyê û deravên cejnê de ev reqem digihîje heta 50,000 jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.